Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Rûsya Kamîz Şeddadî hevpeyvîneke taybet li gel cîgirê Serokê Komîteya Karûbarê Navdewletî li Parlemana Rûsya Aleksî Çepa saz kir. Aleksî Çepa ji Rûdawê re behsa nêzîkbûna Mosko ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike, her wiha behsa pirsa Kurd li Sûriyê dike bê ew pirs çawa tê çareserkirin. Gelo mijara Sûrî ji rojevê Rûsyê derketiye? Di van demên dawî de qet behsa Sûriyê nayê kirin. Çend roj berê hat zanîn ku Beşar Esed bi aliyên Amerîkî re hevdîtinan dike. Gelo ev yek dikare bibe werçerxanek, guhertinek di vê qeyranê de? Rûsya an jî hûn bi xwe ji vir û pê de pêwendiyên Şam û Rêveberiyê Xweser a Rojavayê Kurdistanê çawa dibînin? Дальнейшие отношения Дамаска с курдской администрацией на северо-востоке. Ослабление каких-то отношений. Ti lawazbûna peywendiyên di navbera Mosko û Şamê de tune ye. Weke nimûne, beriya demekê nêz hêzên me yên Sûrî bi hêzên çekdarên Sûrî re tevgereke serkeftî li dijî DAIŞ'ê pêk anî. Bi nerîna min, bi tenê ji ber alozbûna pevçûnên din ên li Rojhilata Navîn û li Ukraynayê kêmtir guh didin pirsgirêka Sûriyê. Lê ew pirsgirêk dimîne û her wiha pirsgirêka gelê Kurd jî dimîne ku ji aliyê Anglo Saksan ve çendîn sal berê bi awayekî sunî hatibû çêkirin. Ew pirsgirêk bi nerîna min di radeyekê de dişibe pirsgirêka gelê Filistînê. Ew pirsgirêk bi taybet hatibû çêkirin da ku di demeke pêwîst de bikaribin bê kaosekê, pevçûneke li hin herêman derbixe da ku bikaribin karîgeriya wê pevçûnê bikin. На определенной территории для того, чтобы потом влиять на этот конфликт. Lê bi taybetî li Sûriyê gengaziya çareseriyê vê arêşeyê di demê nêz de heye. Ну, я очень надеюсь, Ez gelekî bi hêvî me.